ارتشا ترکیه ji çarşemê bi şev ve bi top, drûn û firokeyên şer rêze êrîş li ser herêmên Kurdên Sûriyê pêk dîne. Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê ragihand got di encama bombarana Tirkiyê de 12 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Di nav de 2 zarok hene û 25 kesên din jî birîndar bûne. Fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdê danê sibehê roja pênşemê li ser platforma X'ê got. Tirkiye bi awayekî bê ser û ber herêma me û bê hiccet bombaran dike. Navendên xizmetguzariyê û saxlemiyê û sivîlan dike armanc. Ev sûcekî şer e. Partiyên Rêveberiya Xweser tekez dikin got Tirkiye bi van êrîşan rê li ber pêvajoyên aştiyê digire. Nerîna me de girêdayî got Tirkiye dixwaze pirsgirêkê xwe hundirîn. Sedemê wan pirsgirêkan bavê ji ser milên kesên dîtir ji dervî sînorê Tirkiye. û avaya tiştekî narast e. Ji ber pirsgirêkên di hundirê Tirkiye de bi gelên di hundirê Tirkiye çareser dibe, bi hêzên di hundirê Tirkiye çareser dibe û biriyên aştiyane di hundirê Tirkiye çareser dibe. Piraniya êrîşan stasyonên kehrebê û zeviyên petrolê armanc girt. Got ev yek careke din aloziya sûtemeniyê û kehrebê li herêmê derxîne holê. Xelkên Qamişloyê hewl didin tevî bombabaranê jiyana xwe ya normal derbas bikin. Yani zarokî vêz bê çûnû medreseyê dilê me bi ser wavê ka kengî bê kengî nehatin. Em bi ser hesabê xwenin. Yani şelal dixin şuğul de, şelal dixin herekê de. Sînaa ana sînaa bûm, nîvê sînaa kes nehatibûn kanê xwe, newêrin. Bawarê ana dîsa tayare derkevên me xwe. Yani çizim bê vî milletî ye, ne av, ne kehrebe, ne tiştek. Ew dawa çilmet ke em nizanin. Em dixwazin yani ev bela xwe me veke. Dawa çil vî milletî dike. Yani ev millet feqîr e. Qenat kitçewa. Ev eyşe de rob roye. Alem feqîr in. Eyşe de rob ye. Êrîşên Tirkiyeyên çarşemê bi şev û roja pênşemê li ser herêmên Kurdên Sûriyê piştî êrîşa kujer dijî kargeheke pêşesaziya ezmanî ya Tirkiye li nêzîkî Enqerê pêk hat tê. Kurdên Sûriyê dibêjin got êrîşên Tirkiye ser herêma wan sûcekî şer e û daxwaz ji koalîsyona navneteweyiya şerê dijî Daişê dikin got qedexeya firînê ser ezmanên herêmê ragihîne. Zana Umer Dengê Amerîka, Qamişlo.